Dema xweş bibînerên hêja îro 13 Adar 2023 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja êdî li Sûrê şerê li welat 12 salên xwe tejî dike hemwextê vê bazarên li ser xwîna gelê herêmê jî dewam dikin ji bo bazarên nû li ser xaka welat li Moskow civîneke çaralî pêk tê dema civînê jî êdî eşkere bû Îran, Tirkiye, hikûmeta Şamê û Rûsya bo bazara nû ya bi rasthatina salvegera 15 Adariya şerê li Sûriyê re careke din li careke din wê li Moskowê bicivin. Şam, Enqera, Tehran û Moskoyê de bazar têne meşandin. Her civîna ku tê de bazar li ser xwîna gelê Sûrî tê kirin de êşên giran bi xwe re tîne. Niha careke din xeyalên azadiya Sûriyan li Moskoyê li ser maseyeke çaralî ye. Belê li Tirkiyê tevî meh derbas bûn hîna jî bîlançoya dawî ya xesar û qurbaniyên tam bi awayeke zelal nehatiye eşkerekirin. Herî dawî rejîma Tirkiye ragihand ku jimara kesên di erdheja li Bakurê Kurdistanê de jiyana xwe ji dest dayîn 48 hezar derbas kir. Wezîrê Karên Hundirîn yê Tirkiyê Suleyman Soylu li Navenda Koordînasyona Karasetê ya li Meletiyê daxuyanî da. Silêman Soylu diyar kir ku jimara kesên di erdhejê de jiyana xwe ji dest dayîn derketiye 48,448 kesan. Soylu daxuya kirin ku 6,660 kesên biyanî di erdhejê de jiyana xwe ji dest dane û got, Piraniya wan jî Sûrî ne. Di erdheja şeşê Sibatê ya li Mereş ya Bakurê Kurdistanê ku Bi pileya 7.8 û 7.6 pêk hat de bi hezaran avahî hilweşiyan. Ji ber xemsariya desthilatê heta niha beşeke ji mexdûrên di nava sermayê de rojên xwe derbas dikin. Nexweşiya li nava konên mexdûran derdikevin jî metirsiya heyî hîna zêdetir dike. Berê her bi Tirkiyê em dewam bikin, li Tirkiyê dema hilbijartin û partiyên siyasî yên ku beşdarê hilbijartinê bibin jî êdî diyar bûn. Hemwextê vê yekê careke din fikarên li ser ewlekariya. Sindoqên dengan û rêbazên wê derketiye pêş. Pêvajoya hilbijartina li Tirkiyeyê bi aweke fermî wê di hejdeyê Adarê de dest pê bike. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê ku faşîzm gihiştî lûtkeyê, pêvajoya hilbijartina Serokkomarî û Parlamentoya dema 28an bi fermî dest pê kir. Li gorî madeya 116 a Destûra Bingehîn a Tirkiyê, Meclisa Neteweyî ya Mezin a Tirkiyê dikare bi piraniya endaman ango ji pêncan sêyê jimara endaman biryara nûkirina hilbijartinê bide. Güçlerle mücadele ederken düşmanın. Her wiha mafê Serokkomar jî heye ku vê biryarê bide. Ger bi vî awayî biryara nûkirinê bê dayîn, hilbijartinên giştî û yên Serokkomariyê wê bi hev re bên kirin. 49, 52. Dengdana destpêkê ya hilbijartina Serokkomariyê çardê Gulanê wê were lidarxistin. Ger got dengdana destpêkê de tu namzedekî Serokkomariyê bêhtirî 51% nestîne, wê dengdan 28ê Gulanê careke din dubare bibe. Di tora duyem a hilbijartinê de li şûna hemû aliyan tenê aliyên ku herî zêde deng girtine beşdar dibin. Di encama dengdanê de namzedê ku herî zêde deng girtî weke Serokkomar tê bijartin. Serlêdanên ji bo namzetiya Serokkomariyê wê di 25 û 26ê Adarê de bi dawî bibin. Her wiha tê pêşbînîkirin ku partiyên siyasî di dehê Nîsanê de lîsteyên namzetên xwe yên ji bo parlamentoyê pêşkêşî Komîsyona Bilind a Hilbijartinê YSK bikin. Lîsteya mîsoger a namzeda wê deh roj piştî serlêdanan were ragihandin ku ev dîrok jî weke 19 yan jî 20ê Nîsanê tê pêşbînîkirin. Ji bo partiyên siyasî parlamenter derbixînin, divê yan bi serê xwe benda ji bo hilbijartina welat hatî diyarkirin derbas bike, yan jî li gel aliyên bi wan re di nava tîfaqê de ne, divê dengên derbasker yên wê tîfaqê bi giştî benda hilbijartina welê derbas bike. Hasretinin de adayıyım. Heta niha namzetên berbiçav ên hatî diyarkirin ji Tîfaqa Miletê Serokê Giştî yê CHP Kemal Kiliçdaroglu û ji Tîfaqa Komarê jî Serokê Giştî yê AKP Recep Tayyip Erdogan e. Tîfaqa Ked û Azadiyê ku HDP serkêşiya wê dike heta niha namzetê xwe diyar nekiriye. Li 11 bajarên ji erdheja şeşê Sibatê ku navend Mer'işê pêk hatî bandor bûyîn de welatiyên ku koçber nebûne dê li gor cihên YSK diyarkirî dengên xwe bi kar bînin. Mexdûrên ku bi neçarî koçî parêzgehên cuda bûyîn jî wê li wan bajaran dengê xwe bidin. Belê her niha çavê Kiev û Moskowayê li ser bajarê Bahmutê ye, fermandarê Ukraynayê got, Rewşa li bajarê Bahmutê hîna dijwar e lê hêzên wan heta niha nehiştine ku bajar bikeve di bin kontrola hêzên Rûsyayê de. Wezareta Parastinê ya Brîtanyayê jî dibêje koma Wagner ya Rûsî piraniya herêmên bajar kontrol kiriye. Di sala yekem a şerê li Ukraynayê de bal li ser rojhilatê welêt e. Artêşa Rûsya li derdora bajarê Bahmutê li ser ketinekê digere, lê ya diyar ev yek wê bi hêsanî pêk neyê. Her çi qasî bi mehan e bajar ji aliyê hêzên Rûsya ve hatiye dorpêçkirin jî, lê heta niha serketinek nehatiye bi dest xistin. Li gorî hesabê Telegramê navenda çapemeniya leşkerî ya Ukraynayê Kolgeneral Oleksandr Sirskî got, Rewşa derdora Bahmutê hîna dijwar e. Hemû hewldanên dijmin ên ji bo girtina bajêr bi top, tank û çekên din hatine şikandin. Kongeneral Sirskî anî ziman ku çekdarên koma Wagner a Rûsî ji gelek aliyan ve êrîş kirin da ku parastina leşkerên Ukraynayê bişkînin û ber bi herêmên navendî yên bajêr ve pêşve biçin. Artêşa Ukraynayê jî roja şemiyê piştrast kir ku 15 bajarok li herêma Bahmutê ketine ber topbarana Rûsyayê. Ev jî rewşa dijwar a li herêmê nîşan dide. Sê helîkopterên Mi heşt li nêzî bajar êrîş pêk anîbûn. Yek ji pîlotên Ukraynî ku di vê êrîşê de cihê xwe girtibû ji ajansa AFP re got, Di destpêka şer de dronên me tune bûn. Mîsyonên tev li hevtir û kêmtir bandor bûn. Lê havînê me dest bi kirîna dronên bêçek û alavên din kir. Îro em bi bandortir in. Ji aliyekî din ve Wezareta Parastinê ya Brîtanyayê ragihand ku di çar rojên dawî de hêzên koma Wagner piraniya devera Bahmutê xistiye bin kontrola xwe. Hêzên Ukraynayê jî rojavayê wê kontrol kirine. û pirên giring ên ku xeta eniya li ser çemê Bahmotê nîşan didin wêran kirine. Şerê li welêt salek li pey xwe hiştiye. Ji destpêkê ve şerê herî dijwar li vê herêmê pêk tê. Bi dijwariya êrîşa Rûsya û parastina hêzên Okraynî re vî bajarî semboleka nîşaneyê bi dest xistiye. Mosko piştî çend şikestinên heta niha dixwaze li vir bi ser bikeve. Bi li her şerê li nava Ukraynayê careke din piştî salên dûr û dirêj bû sedema Ewropa bala xwe bide li ser kirîna çekan piştî êrişa Rûsyayê heta niha îthalata çekan a Ewropayê hema bije du qatî zêde bûye, tevî vê yekê Ukrayna jî par bo welatê sêyemîn yê ku herî zêde çek kiriye. Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Navneteweya Stockholmê daneyên têkildarî îtîxalata çekan a Ewropayê parve kir. Li gorî vê di sala 2022 yan de li gorî sala borî 93% zêde bûye. Tê payîn ku ev zêdebûn îsal jî dewam bike. Lêkolînerê Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Navneteweya Stockholmê Peter Wiesmann ji AFP'ê re got, Dagirkerina Rûsya ya li ser Ukraynayê bi rastî bû sedema zêdebûneke giran a daxwaza çekan li Ewropa û ew ê bêtir bandorekê bike. Egeriya ku zêdekirina îtîxalata çekan ji aliyê dewletên Ewropayê ve dewam bike. Ev yek jî egera kûrbûna şerê li welat zêde dike. Ukrayna ku heta sala par di nava welatên ku çek ji wan re dihatin şandin de ne, di rêzên herî jor de bû, piştî Qeter û Hindistanê derket pileya siyemîn. Sala borî 31% şandina çekan a Ewropayê ji Ukraynayê re çûbû. Bi bexşînan re îtîxalata çekan a Ukraynayê par 60 qat zêde bû. Di vê navberê de hate dîtin ku sewqiyeta Ukraynayê bi piranî çekên ji dapoyan hatine derxistin. Li gorî lêkolîna Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Navneteweyî ya Stockholmê her çend qasê gelek girêbestan bi rastî ne diyar be jî bazirganiya çekan a cîhanê ji 100 milyar dolarî derbas kir. Her wiha lêçûnên leşkerî yên giştî par ji du trilyon dolarî derbas bû. Lêkolînerê Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Navneteweya Stockholmê Peter Wiesmann destnîşan kir ku şerê Ukraynayê daxwaza Ewropa ya ji bo çekan zêde kiriye. Wiesmann diyar kir ku welatên Ewropayê ji keşteyê binê deryayê bigire heta balafirên şer, ji balafirên bê mirov heta mûşekên dijtank û raderan. Li gorî lêkolîna Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Navneteweya Stockholmê di navbera salên 2018 û 2020 de îtxalata çekan a Ewropayê li gorî pênc salên borî 47% zêde bû. Di wê demê de sewqiyeta li seranserî cîhanê 5% kêm bû. Di demekî ku li Ewropayê îtxalata çekan zêde bû, li deverên din ên cîhanê ti îtxalata çekan de kêmbûnek hate dîtin. Weke nîşaneke din a guhertineke mezin, Rojhilata Navîn bû cihê sereke yê hinartina çekan ku 32% tavaya cîhanê ya sala borî pêk tê. Di îxracata çekan de Amerîka 40% di rêza yekemîn de ye cihê xwe girt. Piştre jî Rûsya 16%, Fransa 11%, Çîn 5% û Almanya 4% cih digirin. Belê berjewendiyên di navbera Moskow û Pekînê de êdî wan her du welatan careke din hîn zêdetir nêzî hev dike. Serokê Çînê di nava hefteya pêş de wê serdana Moskowayê bike. Di dema serdanê de Serokê Çînê Xi Jinping wê bi Serokê Rûsyayê Vladimir Putin re bicive. Li gorî nûçeya ajansa Reutersê, Kremlîn û Wezareta Karê Derve ya Çînê têkildarî plana serdanê agahî parve nekirine. Tenê hatiye ragihandin ku wê Serokê Çînê Xi hefteya bê serdana Rûsyayê bike. Hêjayî bibîrxistinê ye ku Xi di hefteya yekem a serokatiya xwe ya sêyemîn de got, Divê em bi berfirehî piştgirî bidin nûjenkirina parastina nîştîmanî û avakirina leşkerî. Artêşa Geliya Çînê bikin dîwarê pola yê mezin ku serweriya neteweyî û ewlehiyê ya welat biparêzin. Îsal. Kongreya Netewî ya Gel a Çînê zêdebûneke 7.2% li lêçûna leşkerî de pejirandibû. Serokkomarê Çînê di beşeke din a axaftina xwe de îşaret bi planên Pekînê ji bo Çîna Yekgirtî ku armanca wê zêdekirina Taywanê ye li ser xaka welat careke din anîbû ziman. Belê jehrîkirina xwendekarên keç li Rojhilatê Kurdistan û Îranê dewam dike. Do careke din jehrîkirina keçan pêk hatibû lê rayedarên Îranê hewl didin rastiyên ku hê ji hem raya giştî hem jî ji civaka Îranê bidin veşartin lewma îdia dikin ku ti pirsgirêkeke li dibistanan tune ye. Li Îran û Rojhilatê Kurdistanê êrîşa bi gazên jehrî ya li dijî dibistanên keçan didome. Heta niha herî kêm çar xwendekarên keç jiyana xwe ji dest dane. Bi hezaran xwendekar bi jehrî ketine û rakirine nexweşxaneyan. Duh careke din jehrîkirina keçan berdewam kir. Ji ber jehrîbûnê gelek xwendekar rewşa wan a tenduristiyê xirabûn. Lê berpirsên Wezareta Perwerdê ya Îranê îdîa kirin ku tu pirsgirêkeke li dibistanan nîne. Lê derkete holê ku li gundê Bêsaran yê parêzgeha Sine bi gaza jehrî êrîşî dibistaneke keçan hatiye kirin. Heta niha rayedarên rejîma Îranê derbarê êrîşan de tu daxuyaniyeke zelal nedane. Nekarîne pêşî li êrîşan bigirin. Li gorî daxuyaniyên rejîmê heta niha nêzî 100 kes bi vê tometê hatine binçavkirin. Li Zanîngeha Eleme ya li Tehranê jî li sî xwendekarên ku li dijî êrîşan nerazîbûn nîşan dabû, ketina wan a zanîngehê hate qedexekirin. Ev bêçaretiya rejîma Îranê ku nikare pêşî li êrîşan bigire, hêrsa welatiyan zêdetir dike. Welatî dibêjin, rejîma Îranê berpirsê sereke yê van êrîşan e. Lewma çalakî nerazîbûnên li dijî dewleta Îranê berfireh dibin. Di vê çarçoveyê de duh li New Zealand, Kanada, Amerîka, Swêd, Îtalya, Fransa, Denîmark, Almanya û çend welatekî din yên Kurdên Rojhilat û hemwelatiyên Îranê çalakî li dar xistin. Di çalakiyê de ji herêkirina xwendekarên keç şermezar kirin. Belê em bi karasetek careke din ya koçberan dawî li nûçeyên xwe bînin. Ew jî li peravên Îtalyayê keştiyeke din ya koçberan noqî avê bû. Yekînên ewlekariya peravê yên Îtalyayê ragihandin ku nêzî 30 koçber hîna jî winda ne. Li gorî daxuyaniya Yekînên Ewlekariya Peravê yên Îtalyayê di dema derbasbûna keştiya koçberan de keştî noqê avê bû. 17 kes hatine rizgarkirin lê nêzî 30 kes hîna jî winda ne. Du hefte berê jî li peravên Kalbîra ya li başûrê Îtalyayê keştiyeke ku 180 kes tê de bûn noqê avê bûbû. Di encamê de 76 koçberan jiyana xwe ji dest dabûn. Ji wê trajediyê û vir ve hîna jî her roj cenazeyên nû digihêjin peravên welat. Li gorî Wezareta Karên Hundirîn ya Îtalyayê ji yekê Çileyê ve 17,592 kes gihiştine peravên Îtalyayê. Di sala 2022 an de jî 5,976 kes gihiştibûn Îtalyayê. Li aliyeke din li gorî Frontexê ku bi parastina sinorên Ewropayê yê erkdar e, jimara koçberên di Derya Spî re gihiştine Îtalyayê di mehên Çile û Sibatê 116% zêde bûye. Ji ber vê yekê rêveberiya Romayê li dijî pêla koçberiyê bertekan nîşan dide û dixwaze di vê çarçoveyê de welatên Yekîtiya Ewropayê bi wan re bibin alîkar. ضحايا أضيف إلى العدد الذي أعلنت عنه المنظمة الدولية للهجرة قبل. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawê bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.